Em wek ciwanê Meclisa Malbatê Şehîda îro em li vir kom bûne. Banga me li hemû ciwanê cîhanê ku li ser ev tecrîda ku ser Serok Apo hatiye em ban wa dikin ku hemû bibin yek û rabin. Ji xwe Serok Apo îrada me ye. Ji bona wilo jî banga me li hemû ciwana ku bêndeng nemînin û li hemû kolana û taxa rabin û li dijî vê tecrîda Serok Apo û ji xwe weke sîlahê kîmyawî ji li ser gerîla hatin bikaranîn em wa sîlaha çawa ku hatin bikaranîn em şermezar dikin çawa ku hemû dewlet çawa ku memnû in lê dewlet Yanî bêdeng mane li hemberî va sîlahê kîmyawî em banga me em dixwazin wek ciwan em gişt rabin ser xwe û em li dijî vî tiştî rabin. Bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe.